Zêdetir li ser rewşa kargehên pêstî li Herêma Kurdistanê rabiwestin, xwediyê yek ji wan kargehan rêzdar Kemal Seydo ji Duhokê li gel me ye. Kak Kemal dem baş, spas bo amadebûna we. Li Hewlêrê me dît kargehên vî biwarî rawestiyane, kêşeyên we hene. Rewşa we ya kargeha we çawa ye li Duhokê? Demê te û bînerê te hemiya baş înşallah. Xwedê kargeha me jî ya rawestiyay. Ev e ji heyva êk were em jî teqrîben nîhaiyet rawestiyay. Û me kargeheka yê tira hê bi rexme ve ew jî cîranê me ye. Ew eve jî berî 4-5 sal e ew jî bi duristayiya ji karî rawestiyay. Teb'en sebebê Eve du kargeh beriya bêne ser hûkara Kak Kemal, eve du kargehet rawistiya yek ya we yek li kêleka we li Kuwaşê. Çendê dîke hene rawistiyan bin yan hene di kar da bin? Belê. Nexêr axir şî em bûyn meşol kir heta heyva êk jî meşol kir ji heyva êk hêr ve were em jî teqrîben rawistiyan pêkcarî. Baş e karê kargeha we we çi bû we çi çêd kir we pês xweşkirin hebû û tu jî jê çêd kirin çi çêd kir? Taban kargeha me 2006 ya hatiye danan heta vêga heta 2025 jî me yê şol kirî me pêstê xweşkirî bo cilka bo qayîşa Heta hedekî bo kuşinê seyara nêzîkî çend nimûneyek me çêkirin em nacih jî bûn tê de. Me ev şole hemî kirin bes ez babê hindê ew in ku kulfet gelek sermeya giran e. Baş e. Û sebebê reîsî jî tiştekê dîtir e hey ku ev kargeh hemî hatine girtin. Êkal Silêmaniyê jî hey ew jî hatiye girtin. Vê gavê hema kabrayek dê şirîkeyekê çêket hema dê kevlî bet tirêka Brahîm Xelîl da an her tirêkêka yî tir ra em nabêjîn ne rismî ye rismî ye. Bes gere li vê re pêtivî ew e xudanêt kargeha heq hebîtin. Yanî naçêbîtin kargeh me danan û me pareyekî zor lê serf kirin. Em vê gavê hema berê xwe deynê kabrayekî Misrî anêkî Tirk anêkî şolêwî mehfîr in. Ema şirîkeyeka çêkirî icazê dê denê serekî li gel hemû van ajalên heyî têne serjêkirin li Herêma Kurdistanê. Kêşeya we bi destnexistina pêstiye wekû pêtivî nîne we divêt û nîne? Ne bes nîne. Li ser me giran rawestîtin. Mişole jê nîne ke vil çendê ye li Tirkiya. Pêtivî ye ez vêre şol kem û bo navxwe şol kem. Yanî ez çêkem ku wextê ez qayîşekê çêdikem an qemseleyekî çêbikem ev şên vêre bifiroşim. Min çi eleqet pê ve nîne ke qemseleyek li Tirkiya bi 200 dolara ye xelkê Tirk bêt hema kevlê me bibet û biçîtin. Gerek Baş e eger parçeyeka kada em berawird bikin te behsa heker girantirbûna wê kir ku li ser hingû girantir radiwestin. Eger behsa parçeyeka qayîşê bikin ez barim biçûktirîn parçe dibe di nav kargeha hingû da hingû çêdikirin pêştir. Berawird bikin li gel êka Tirkî ku heman pêstê navxwe Herêma Kurdistanê bi wê rê çûye. Nirxê wê çi cudahiyek heye? Nirxê wê cudahî geleka hey. Êk bac li ser me zêde ne, kiriyê me giran in, me de'm nîne. Ne de'ma banqî yanî ne û vê gavê ez vê gavê qayîşekê li vêrê çêkem derzinî bi deme 30 dolara. Li Tirkiya jî derzinekî çêke dete 30 dolara wextê ew difiroşîtin ser 30 dolara hikûmet 18% zarîbê lê zivrînîtin. Baş e wextê Yani ji qîmeta bîdaeyê bo dizivrînîtin. Min ew nîne. Tiştê serekî li vêre, tiştê serekî li vêre mamosta. Belê. Min divê divê bêjim, vê bigeyînim. Tiştê serekî li vêre. Wextê mewad ewelî, wextê mewad ewelî ku pêst e, hema bi saneyî derkevî te ji derve, mefrûz e ferqek navbeyna me û tacirî de hebîtin. Yanî ew tacir meselen gumirkê em 1000 dolara deyn. Mefrûz e ew du cara hindî me, du car û nîva hindî me gumirkê bidet heta derê xîtin. Çunku bo çi li vêre? Evê kargehê sala 2008ê 2006ê heta 2014ê çi roja. 75 mirova kêmtir lê şol nedikir. Maalesef ev rûke îhtîmal em neşên heresekî bidanîne ber. Baş e. Bazirganên kîş welatan e tên pêstê Herêma Kurdistanê diben kek Kemal? Hema her bazirganekê bêtin dilvêre şerîkeyekê ser Mebesta min ez dixwazim vê vê rekê bizanim tişte kîş welatî kak Kemal. Em beyna wa welata. Çite kîş welatî. Datayê teyn gumrika Duhokê şad data me teyn gumrika Duhokê, gumrika İbrahim Xelîl, Firokan dewletî hemî şahidin ser û me ewraqê resmiyê teyn. Kevlê me yê subixkirî me yê firikiriye Emrîka nêzîkî salekê rêka firokxananê dewletî. Kevil me yê firikiriye Îtalya, me yê firikiriye Portugalya, me yê firikiriye Tirkiya, me yê firikiriye Hindê, Pakistanê. Yani hemî dewleta çi erdê sîka wî hevîtin yê çêkirî taban. Belê. Yê xoşkirî û yê nîvxoşkirî. Baş e. Belê e. Bes vê gavê dewletekê Tirkiya Belê kak Kemal Tirkiya çi? Vê gavê meselen Tirkiya nêzîktirîn dewlet e bo me. Ema her kesekî vî dê dê îcazeyekê şerîkata denê heqê hey ku kevlî bete ji derve. Wextê her kesekî heq hebîtin ew xwe amilekî jî li vêne nade te çolê. Baş e bila tiştekê dî bû me zelaltir bît kak Kemal. Madem kewata pitir çite derve. Baş e. Bi çendê ev kevle dihête dan bi bazirganan bû derve, eger bi we bît bi çendê destingû dikevît her yê Herêma Kurdistanê? Em jî her bi wî heqî dikirîn. Her bi wî heqî dikirîn. Bil'ekis em îhtîmala baştir bikirîn. Belê baş e. Kewata bo ew kesê difroşît li navxwe cudahî nîne eger firoşîte te yan firoşîte bazirganî ji aliyê nirx ve. Madem ji aliyê nirx ve cida nîne, bo çî bo we nayte berdest kirin? Ji aliyê nirxî ve çi me mişkîle li gel hindê nîne. Yanî 5% an 10% nirxê wî bête xarê ev e sîke ev e keyfa kesê nîne. Baş e. Kewata vêre da kêşeyeka dîke ew ye ku neşin hevrikiya berhemê welatê dîke bikin. Baş e di vê hevrikiyê de ke sehkeyne pişt e qayîş hene kargehan gû çêkirine ji pêstê navxwê Herêma Kurdistanê. Ew qayîş in ku bi çi nirxî difirotin? Me li vêre qayîş difirotin teqrîben 36 dolara derzinê wa. Derzinî çend tê dane? Muedelê wa 36 dolara. 12 ne. 12 baş. 12 ne. Mamosta vêre ne ser nirxiye. Wextê wextê mewad ewelî çû, wextê mewad ewelî çû taban helbet ême Herêma Kurdistanê an li Iraqê taybet yanî yanî giştî kualitiya me belkî wekî dewleta Tirkiya nebîtin. Ez nabêjime de ku em wê nefsî kualitiyê çêdikeyn bes em çi şiwa kêmtir naçêkeyn. Yani mesela sala 2012 sala 2012 li vê kargehê teqrîben nêzîkî 18 milyon qedemê cildî me dane şerîket amelî cilot ya ya Bexda û kirine qemsele û dane cêşê Iraqê û dane şirtêt Iraqê. Baş e. Li vêre me mişkileka tir jî ya hey. Kerem ke. Yani hikmeta me ya herêmê çi çi cara naêtin meselen taban hikmet bo eskerî bo şirta bo pêdawîstiyê dewletê mihtacî întacî heye întacên yani mihtacî qayîşê ye mihtacî pêlavê ye mihtacî cilkî ye qemsale ye yê cildî. Taban eve çi cara şme Eve wek û rêkeka çareserê ku ji hingû bête kirin daxwaz ji hingû bête kirin çi çareserê dîke pêtivîne bû wê çendê ev kargeh bêne vekirin kak Kemal? Belkî meşakilêt hemî me'mela bin ne bes yêt pêstî. Baş e. Mesela zeman îctîmaî gelek e, zeman îctîmaî gelek e. Kiriya me'melêt me dîsanekê ya giran kirî ser me û me nîzama esîkoda taban eve ne xetakêt hikûmeta me ne nîzama esîkoda vê gavê mewad ew mewadê em kevlî pê çê dikeyn em ne meşmûlîn bi nîzama esîkoda bo me giran têtin ez jî her wekî me'meleka Tirkî û girantir dikirim. Belê. Belê. Te behsa te behsa Wuze wuze û Belê. Min divê vê jî bêjim vê xalê wuze vê gavê yanî ke karebê digirîtin avê digirîtin gazê digirîtin li defme ya giran e. Ez jî vê gavê wekî dewleta Tirkiye teqrîben hema yani heke hindî wê nebî kêmtir nîne. Mesela dewleteke wekî Misrê ya erzan e lê ya erzan e lê taqe wize ew tişêt min erzantir çêket. Baş e. Gelek an li Hindê an li Pakistanê yanî berhemên min berhemên min yê qayîşê bîtin yê yê qemsaleyê bîtin yê qumaşî bîtin belê. Gelek spas bo we. Mandî nebin. Spas bo amadebûna we ji Dihukê li gel me bûn kak Kemal Seydo xwediyê kargeha pêstî.